Di ser wefata yek jî pêşengê muzîka Kurdî Tehsîn Taha re 28 sal derbas bûn. Tahayê ku di jiyana xwe ya hunerî de 8 albûm derxist, li dû xwe ji muzîka Kurdî re mîrateyek mezin hişt. Hunermendê hêja Tehsîn Taha di sala 1941 de li navçeya Amediyê ya Duhokê hate jiyanê. Tahayê ku dibistana serertayî û navîn li Duhokê qidandiye, di sala 1957 de bi besteya xwe ya yekemîn Eşkere nakim gava xwe avêt nav jiyana hunerî. Eşkera nakim esterane 1958 min hûzan û awaz wê dana bûn û ekemîn berhemê min bû ke min awaz hûzan danayî. Belê 13/4/1971 me tûma kurdî êzba kurdî Bexda. أشكرناكم يا البربدي واستجبرناكم توياش مسيحي أشكرناكم يا البربدي واستجبرناكم توياش مسيحي Tahayê ku di sala 1960 de dest bi Fakülteya Hunerên Xweşik a Bexdadê kiriye, di heman demê de di gelek lîstikên şanoyê de jî dilîze. Ji ber ku di çalakiyên siyasî de cih girtiye, gelek caran tê binçavkirin û rêveberiya zanîngehê ji bo demekê biryara dûrxistina ji dibistanê de dewî. Tahayê ku di sala 1963 de tevî xalê xwe ji aliyê rejîma Baasê ve tê girtin, piştre bi derketina afûya giştî serbest dimîne. Tahayê ku zanîngehê diqedîne, piştre derbasî Mexmûrê dibe û li wira mamostetiya muzîkê dike. Tehsîn Taha ji ber stranên ku dibêje gelek caran dikeve girtîgehê lê di navbera salên 1967 de di radyoya Bexdadê de zêdetirî 120 stranên wî lê dikeve. Di stranên xwe de zêdetir qala jiyana gundan û koçberiyê dikir. Tehsîn Tahayê ku mala xwe wergeran dibû navendeke hunerê, di sala 1991 de li Duhokê konserê xwe ya yekemîn da. Hunermendê ku di 1970 de çû Bexdadê, di sala 1974 de zewicî. Tehsîn Tahayê ku bû bavê 4 zarokan bi salan bi muzîkê re mijûl bû û bi hezaran xwendevan perwerde kir. Di navbera salên 1976 û 79 de Tehsîn Taha di lîstikên şanoyê yên bi navê Şoreş, Rûbarê jiyanê û deriyên jiyanê de wekî lîstikvanê sereke rol girt. Di sala 1975 de dema serhildana Başûrê Kurdistanê têk çû, strana Ey Felek çêkir û hestên xwe anî ziman. Ay felek bu tedin alim, ev çima energizi etme çirmisin. Xalik û alemim hevale et xungit ki bu an. Em de dostin buçi ve bilwa dilo em de kesi. Tehsîn Taha bi stranên xwe bandor li gelek hunermendan jî kir ku yê herî navdar İbrahîm Tatlıses e. Tatlıses muzîka strana Tehsîn Taha ya bi navê Min Xem Derya Yek Agir e didize û strana xwe ya ku pê nav û deng dide ayağında qundura çê dike. من خم دریایک آکیره من خم دریایک آکیره که آقای جون دیکیستره و آقای جون دیکیستره آقای جون دیکیستره. Hunermendê giranbiha Tehsîn Taha ji dervî nerahetiyên siyasî bi nexweşiyên fîzîkî re jî rûbirûma û ji bo tedawiyê bibîne di sala 1994 de çû Holandayê. Lê mixabin rehet nebû. Di 28 gulana 1995 de bêyî ku carek din wî welatê xwe yê ku pir jî hez dikir bibîne, li xerîbiyê koça xwe ya dawî kir. Bedena wî li bajarê ku ewlê çêbûye Amediyê
û nav û dengê wî jî li hişk û dilê milyonan hate veşardin.